Li Kolîja Pizîşkî Didan ya ser bi Zankoya Duhok ve du klînîkên dî yên didanan yên zarok û mezinan hatine vekirin. Ev yek jî di demekê de ye ku li par sal û li vê kolîjê sê qutabî li ser yek kursiyan kar dikin. Ragira Kolîja Nûjdariya Didanan jî dibêje, li devme çareseriya didanan bi buhayekê zor erzan tê kirin û bi vê cudahê xelk dikarin seredana me bikin. Kerestê me kêm bûbûn, kursîkê me kêm bûn. Sala çûyî her kiş me sê talebe bûn, em ser êk kursîk şûl kirin. Ev sala kursîk pitir ê heyîn, înşallah her kiş me cihê xwe dê hebî dê pitir xizmet dikin. Her nexweşê bê te vêrê mew'id nîne. Yanî eynî rojê dê şûl bûye te kirin ew êk û ya duwê jî gelek behayekê em bêjin gelek remzî ji xelkê tê te wergirtin. Îhtîmala şûlekê li sîkê bi 100,000 bît, îhtîmala dil vêrê bi 2000 bi 3000 bît. Pirkirina didana bi heşwêt platînî, pirkirina didana bi pirkirinên spîkirinê an bijinê tecmîlî an ya dawî û her wisa pirkirina rehên didana. Rêveberê Saxlemiya Parêzgeha Duhok jî dibêje barekê gelekê giran li ser milên komelgeha nojdariya didana ye. Lewra bi vekirina van klînîkan wê barê me siviktir bibe. Ew amînê wan daxwaz kirîn ku hebin wek parêzgeha Duhokê û Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê li gel Rêxirawa GIZ şayne wan amînê pêtivî bû dabîn bikeneve ku bişên holê xwe berfireh bikin û bişên xizmetê xwe jî berfirehtir lê bikeneve. Ekîd em wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê dê berdewam piştevaniya Kuliya nûjdariya didana kêneve ku pitir bişên harî me bikeneve wekî me ameje pêdayî ku pitir nexweşa ser milê me kêm bike. Li parêzgeha Duhok berdewam xelk gazindan ji giraniya bayên didanan û nobet û çaverêkirina bi heyvan li nexweşxaneyan dikin. Lê weke Kulîja Pizîşkî Didan dibêje, welatî dikarin bi bê nobet û bi buhayekê zor erzan seredana me bikin ku tenê di par sal de li vê kulîjê pitir ji 8500 nexweşan hatine çareserkirin. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.